Vaya li ser em ki bibêjin ser tecdîdê seroketî, ser felsefe û fikr û ramana wî dinya ki li ser deng kir û li dinê bela bû û niha jî em cemîî mikewnatan li cem me em dibên em qebûl dikin. Em di nav sazî me de di însanan her di jî ermenî ne û biraderê me ereb jî hene. Cemîî mikewnatan cem me ne em vî karî em bi hev re ciyan dikin. Em dibên li ser tecdîda seroketî çi re va vî miletî meselen ew ew ê wê em bên ew ê me derva va Aropa derva ew ew ê me peyman em dibên derva vana yanî kirine meraqa xwe va însanan girtin va însana jî însanekî silmî bû dîmiqratî bû ti hevde exlaq bû fikr û ramana xwe li vî gelî bela kir Vayê tiştekî zêde nekir ku em bîn wella çira meselen vaya heta kompla ser wî meşandin welle jî girtin û teslîme tirkan kirin. Niha pirek siwalan ji me dikin dibê çira ille meselen girtinî vî li derva bû û çira teslîme tirkan bû meselen. Yanî komplê gorê komplê ser wî meşeyî cemî dewletê xerbê li ser wî meşand heta bîmefiye em bên Ewropa. Û Esraîl vana gişkan destê xwe tê hebû û em naxwazin hîn kûr jî bibêjin bi îhtîbar çi ra? Bi îhtîbar va însana bi heqî vî însanî kêmasî kirin. Gerek ne wanî biya. Gerek vî însanî karê ku kirî karekî îsanetê kir, karekî exlaqî kir, karekî Tu daminê kir ji vî gelî re yanî ne ji gelî kurd tenê re. Cemî mikewnata kirin Siryan, Ermen, tu çi dixwazî Çeçan, çi cemî mikewnata dixwazî biraderê me Ereb gişkî me re hene vî karî dikin û em ti carî jî ji kesî ne aciz in. Gorê ku komplê ser vî însanî meşandin gerek ne wernîbiya. Vana jî heta niha jî deng nakin 21 sal e xwe bûn di ortê çar dîwaran de. Ê çira deng nakin? Çira ew însanê hane zilm bi heqî vî însanî kirin? Çira vî însanî nabê em vî azad bikin yanî? Çira nabêjin? Û em wetê ku karî dikin em karî însanetê dikin. Al kêlekê me Tirkî mabînê me wî ve Kobanê em dikarin bibêjin bê sikê trênê di mabînê me de û ti caran me berî sîlehê xwe neda yekê. Me ti caran kes di wir de nêşand. Me ti caran em ne didî hikûmatan in. Em ne didî hikûmetê Tirk in jî. Yanî kirine qofî xwe karekî li ser kurdan meşînin. Em miletekî reben in. Miletekî bêkes in. Miletekî ku biqewime em kes in jî. Serokê me Serok Evdala Ocalan çend derban agirbest elan kir. Heger ku însanekî diktator ba, însanekî şerxwaz ba, agirbest elan nedikir. Ama dewletê alemê Pişt dewletê Tirkiyê girtin ku serokê me teslîme dewletê Tirkiyê kir. Pir caran seroketî ne şerxwaz bû. Digot ez cemî'î mikawana te qebûl dikim. Tirkan, Ereban, Kurdan, Haşîriyan, Siryaniyan, Ermeniyan tu çi mikewina te ew dibe ez giya qebûl dikim û giştî jî tev me de hebûn. Yanî li ser van mukewinata giştî disekiniya, digot ez van mukewinata cî qebûl dikim. Lê dewletê alemê komplo li ser çêkirin. Dewletê alemê însanê demokratî, însanê hana xêrxwaz, însanê hana şer naxwazin li ser wê komplo çêkirin. Naxwaze bibîne ku royê wî derkeve derve, alem bibîne. Naxwaze derxîne derve. Ji vê gore Tecrîd daye ser e ku kes nere cem, hetanî televîzyona qedexe kiriye, radyo qedexe kiriye ku sebe kesek ne sewtê wî dernekeve derve nebîne.